şirîne ez sond xwarîme Hindî ma bê vê dênê gel milletî me. Dayê welat şirîne ez sond xwarîme Hindî ma bê serdênê gel milletî me. Kurê te ne birîndar e dayê xastiyê şerî me Bavo xastiyê şerî me Role xastiyê şerî me. Dayê welat şirîne Bavo welat şirîne Dayê welat şirîne Welat şirîne. Kabxin hilgire dabi teyadgar Nişa kuret min bede daw biken kar. Dersu kabxin hilgire dabi teyadgar Nişa kuret min bede daw biken kar. Da dolaba beveken ji duşmini yar, ji duşmini yar, ji duşmini yar. Dayê welat şirîne, babu welat şirîne, dayê welat şirîne, welat şirîne. Dayê welat şirîne, babu welat şirîne, xuşkê welat şirîne, bira welat şirîne. Dema we xweş be godarvanên hêja, godarvanên Radyoya Dengê Gel, bernama Aheng. Hûn tev bi xêr hatin bernama me ser sera û ser çavar hatin. Ez berî ku mêvanê me bidim naskirin, mêvanê me Qedir Bilind, li ser navê Mazlûm Rewşen, li ser gîtar û li ser tomarê û li ser perküsyonê îro pir westiyaye Murat Êrkendî me ew li pir li benda me sekinî îro wisa jî westiya. Lê îro tişt nabe Murat. Ji bo xatirê me û mêvanê me. Ez jî Memo Gül ez we silav dikim bi rêz û hurmet. Mêvanê me îro we dengê wî bihîst, dengekî ji Behdînan, Kurdistana Başûr, hunermendê hêja, hevalê hêja, rêzdar Ömer Gundî. Dem Kekê baş. Ömer, tu bi xêr hatî. Dem baş, gelek spas kekê Memo. Silav û rêz ji bo guhdarê radyoya te, radyoya me, radyoya gel. Hêvîdarim em demekî xweş ez û tu bibîne dengê gel û em milletê me hişyar bikin, herçende milletê me ser piyan e û hişyar e. Lê dîsan bibin dengê wan em wa hişyartir bikin. Her bijî. Belê, tu jî bijî, gelek spas dikim. Ya niha Kurdistanî te li ser ekranên Med TV, Medya TV, Roj TV, heta niha jî her wiha Stêrk TV, televizyonên Kurdistana Başûr de tê dîtine. Ji bo ê Başûr gişte nas dikin, ji bo ê Bakur jî ez dibêjim. Hemû te nas dikin, lê di kûrayê de hunermendê xwe nas nakin. Ömer Gundî kî ye, ji kwê de hatiye, kîjan bajarî ye, kîjan gundî ye, em bêjin. Dikaribî hinekî xwe bidî naskirin, em ê kêfxweş bin. Belê kekê Memo, navê min Ömer e, ez li Duhokê, nava Duhokê hatime dinê. Lê hevalekê me sazbend, sazbendekî gelekî baş hate şehîdkirin. Navê wî xwe Gundî bû. Gelek spas hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê. Navê wî gundî bû. Bi rastî min nedixwest em navê wî wenda bikin. Min navê xwe kire gundî. Wêca milet dibên law ez rastê rastiyeka dijî heye belku hinek carna milet pê aciz dibe. Ez ji navê xwe hez nakim yanî navê min ez timû daîma dixwest navekê kurdî li min ba. Navê min erebî ye Omer e. Li min Wekî navê me giş, navê me giş bi erebî ye. Ca min got em du yanî wekî çûk em bi yan çîçik em du teyra em bi kevrekî bikujin. Min got em hem navê şehîd gundî em wan danekin û navekî kurdî were ser min. Lê milet got Kîjan gundî Omer kîj Omer Omer gundî ez bûme Omer gundî wextê mirov navekî jî yani navdar bû meşhur bû nikarî tişkî bike. Na tu niha nikarî bigerî. Xelas bû. Tu bêjî Omer Dihokî çênabe. Xelas kes min nas nake. Na welê min ê bipirsiyana ev dengê navê gundî ji ku re divay te got. Belê. Têkiliya te û muzîkê çawa dest pê kir? Ti çend saliya xwe de te dest pê kir? Têkiliya min û muzîkê min pir ji muzîkê hez dikir. Bavê min dengbêj bû de stranê em bêjin yê dengbêjiyê digotin. Erê. Min pir yanî fêde ji wî dît, min pir mifa ji wî dît. Min dixwest ez amîrekê yanî muzîkê bizanim. Tu zanî cem me jî Li warê dîndariyê de gelek zehmet e. Tesîr çêbûye. Milet qebûl nedikir. Bi roj re carkê li vir de wir de çîrok dirêj e min sazek bi dizî kirî. Min û 5-6 hevala yanî diravê min tune bû, pere tune bû. Me 5-6 ega bi hev re kirî û piştre ma cem min û ez hêdî hêdî ez min bi xwe yanî ne muzîk nexwendiye ez wiha ez fêrî muzîkê bûm. Her bijî. Her bijî û xizmeta gelê Kurdistanê bi dengê xwe bi hunera xwe. Gelê spas. Ya aslında ez difikirim me Mazlûm Murat re jî got me got kekê Ömer îro tê em şevekî wisa behdînî çêkin. Belê. Stranekî şeva pir serbest. Ji hundirê te kîjan stran tê tu wî bêjî. Çünkü stranê tu dibêjî rastî jî pir hestiyar in. Stranên xweş in. Belê. Stranên wisa her kes zane di dilê gel de ciyê xwe girtine. Em stranê dorê de em pêşkêşî gelê me yê başûr bikin ne? Belê. Belê. Ê Dihokê. Bila ser çavê min. Kîjan stran rêzê de? Em strana kula dilê min welat em bêjin. Tu benda jê bêje. Strana mamoste Aram gotibû ne? Belê Aramê gotiye û piştrî wî Erdewan jî gotiye. A Erdewan Zaxoyî jî gotû ne? Belê. A min ji wî guhdar nekir. Belê. Lê ê kî em nizanin. Rast e. Rast e. Em kerem kin eçax. Kula dilê min welat kesera dilê min welat Kula dilê min welat kesera dilê min welat Tavê havêt rojhelat ax weke şuxil û xebat Tavê havêt rojhelat ax weke şuxil û xebat Welat deşt û zozan e, milletê di nav da biran e. Welat deşt û zozan e, milletê di nav da biran e. Hizr û qonax lêdane jê bona emrê însan e. Hizr û qonax lêdane jê bona emrê însan e. Kula dilê min welat kesera dilê min welat Kula dilê min welat kesera dilê min welat Tavê havêt rojhelat ax weke şuxul û xebat. Avê avê roj helat axweke şuxul û xebayê. Peyv û leyz û awazin ceng û leyz û dinazin. Peyv û leyz û awazin ceng û leyz û dinazin. Bêhna eşqê çiyatê lê doza pîroz dixwazin. Bêhna eşqê çiyatê lê doza pîroz dixwazin. Gula û dilê min welat kesera û dilê min welat. Gula û dilê min welat kesera dilê min welat. Tavê avêt roj helat axweke şuxul û xebat. Tavê avêt roj helat axweke şuxul û xebat. Her hebî saet xweş, saeta te xweş. Qurbanî te bim, qurbana gel bim, her bijî. Ser sera serçava gelek spas. Ev hest hestên herêma we gelek gelek xweş e. Yani za tê de kêf heye, hestiyarî heye, ne? Belê. Kekê Ömer dema te enstrüman tembûrekî te kirî bi zorê be jî bi tirs be jî piştre tesîra kîjan hunermendî de mayî te kîjan Kekê Memo li Duhokê rehmetî Mihemed Arif Cizrawî hebû. Ez gelek dîwana wî rûniştime. Em zaro bûn mezin bûbû em bêjin hinek nedixwest em cem wî rûnin û me xwe nêzîk dikir yanî tesîra belê qebûl nedikir. Bilê me jî hez dikir. Dairek hebû mûnê dewra daira rewşenbîrî wî zamanî tim û daîm yanî wek resmî dewam dikir wê derê em diçûne cem. Tesîra Mihemed Arif pir ser min bû û bi rastî jî Tehsîn Taha ke medresa Behdîna ye ku strana nîjen, strana nû bi tesîra wî pir û her duan ser min hebû. Ew daîra rewşenbîrî dibêjî ew bawer dikim niha jî heye ne? Belê bi zamanê hikmetê yanî navek din ser bû. Tu zanî berê nav hemû erebî bûn. Belê digotin seqafe û cemahîr daîra rewşenbîrî heta niha jî heye belê. Lê çi dikin li wir? Yani wekî mala dengbêja ye çawa ye yani? Wî çaxî zanî kekê Memo heta niha jî rastî mirov rastiyê bêje yanî qîmetê nadine hunermenda hema hema dairek hebû digotine daira rewşenbîr nav rewşenbîrî wek dî Mihemed Arif jî yanî Xwedê rizqê wî dabû bi temborê çi îşî dî ne karê dî nedikirin. Li wê dairê yanî hikûmetê wek mecbûr teîn kiribû yanî hatibû qebûlkirin ku meaşek werbigire jiyana xwe dewam bike. Yanî ew daire dairê jî li wî zamanî pir zehmet bû nika meselen miletê me nizane me çiqas zehmet kişandine heke te kilamek çêkiriba gere te tekst yanî hozan yan helbest te biriba wê derê û çend mamosta hebûn tevî bin destê hikmetê de bûn hikmeta Saddam wê demî gerek temaşe kiribane qebûl kiribane ew gotinê wê stranê piştre te awaz kiriba te stran çêkiriba hema tu çiba te stran bê destura wan çênabe qet qet gerek te pêşî pêşî tu awazekê danê melodiyekî danê gerek tu helbesta xwe bidê qebûlkirin cem hikûmetê. Te zanê yanî pir zorî min yanî fîlterek em bê fîlterek pir zehmet bû. Em yanî ew daire jî li wê derê jî de wekî em bêjin awayekî wiha hûn de hunermenda zehmet dikişand belê. Yanî ji alîkî de baş e na em dinêrin di vê wextê de di wê dewrê de em dinêrin tiştê pir ne başî derdikeve. Belê. Lê demek dairek wisa lazim e car caran ne. Ew daire zanî ne bixitimîne ne nehêle ku kes tiştekî biafirîne lê ji bo kontrol jî baş e yanî ji bo tiştên ne baş. Da em ji hev du fêm bikin ev daira he ew fîlterê he dana bû ku kes. Kilamekê dijî hikmeta behs nebêje. Ne ji bo ku danabû ku ne ji bo hunerê. Na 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 na. Te fêm kir. Yanî ji bo emn û asayîşta asayîşa dewletê bû. Wek din em pir kêfxweş in niha ne fîlterek deh fîlter hebin heya kilamek derbikeve ku bila ew kilam di xizmeta gel û welat de. Belê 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 belê. Lê ew Tenê ew ew zehmet û ew kontrol û filan dana bes ku kilamek dijî Saddam neyê gotin, dijî hikûmetê neyê gotin. Ev tenê ev va bû yani. Ê Mihemed Arif Cizrawî çi dikir? Ew kîjan strana digot? Tenê Mihemed Arif jî ku însanekî meşhûr hikûmet mecbûr bûbû yanî got hema ev e jî yekî kurd e bila li wê derê meaşek hebibê tişkî dîtine. Ma sibê diçû wê derê heta êvar yanî çayek vedixwar hata malê. Wekî dî karekî din nedikir. Wekî karê din Yani heke carekê şevek wî heba filan jiyana wê. Li wê derê jî firseta me hebû me xwe nêzîkî wî dikir me dibîne. Firsetekî xweş bû. Belê belê. Niha tu dikarî ji me re kîjan stranê Mihemed Arif Cizrawî wisa împrovîzasyonekî? Xwedê heger gel ji min bidê qebûlkirin Mihemed Arif belkû li wî demî nikarîbû her tiştî bêjê. Belê. Mesela kilamek heye dibê çûme Mûşê Berfobatê xweşmêrê mala bavê min ji koçkê çûne qişla hikûmatê. Lê va nekişê ji min nexweş tê. Vêca min min rengek dî daye vê stranê. Ez vê stranê bêjim eger. Tamam kerem. Ez ma ez ê wek xwe bêjim. Belê belê wek xwe bêje. Çûme Mûşê berf û batê Ez çûme Mûşê Berf û bateyim Xweşmêrê welatê me ye Qehremanê welatê me ye Bi kiç û kurve ye Çûne ser çiyan Xebatê dikin. Şoreşê dikin ji bo azadiyê û kêferatê. Kengê kengê ev kiç welatê ciwan dê vegerin ser çiyan. Bi ser bilindî ala rengîn bilind kirin li ser mila wan li bajarê Diyarbekirê Mihabatê Hindî saxêm hindî heme Ez aşiq û meşûqê dar û berê Kurdistana xwe me lo lo yoy. Ev ji bîrhatinek bo rehmetî. Saeta te xweş, rehma Xwedê jî lê be. Qurbanê we bim. Kekê Ömer, niha Te demekî televîzyon kîjan kanal bû te bernameyekî çêdikir li Kurdistanê? Kurdistanê min li War TV Ha War TV War ne? TV min Belê. bernamek çêkir. Lê mixabin ev şerê em bêjin yê qirêj yê DAIŞ derket. Mixabinî ve mecbûr bûn bername rawistiya. Çawa bû ji bo te baş bû bername ji aliyê hunerî pêşketin çêdibû an çawa bû? Tişkî nû bû em bêjin waliyê Duhokê, parêzgerê Duhokê Seydayê Temir dezgahekê gele mezin çêkiribûn. Hem televizyona war û televizyoneka sporê û radyo û em bêjîn du rojname li wê derê yanî nêzîkî 500 însanan li wê derê kar dikir. Dezgahekî pir mezin bû ji bo bajarê Duhokê. Parêzgeha Duhokê û dewrobera em bêjin yanî devera Behdîna hemû. Ew televizyon hatibû danan ku tenê ji bo lehca an devokê kirmancî. Yanî hedef armanc ev e bû. Lê mixabinî ve ev şerê tenê hatine rêda û bername rawistiyan. Lê tecrübeyekî baş çêbû ne? Tecrübeyekî baş bû ji bo min jî yanî ez yekî wekî gundî ku ez bernamekî pêşkêş bikim bi rastî ez kêfxweş bûm. Min dît bername her çende me navê kir bû muzîk şo. Li carna ez taksiya swar dibûm bajarê Duhokê min xwe xişîm dike min got war war TV çawa ne digot walla bes bername Ömer Gundî xweş e wek din yani her bername bi navê min bû zanî. Em çend sal berê belkî 10 sal em çûbûn ew kê çûbûn Duhokê. Îja em ji ciyekî derketin ji me re şofêrê taksiyê got ku ev der avahiya Ömer Gundî ye. Belê. Ev bargim ciyê te nû çêdibû Belê me salonek li wê derê çêkir bû motel. Yani heta niha jî heye. Belê. Belê. Ser cada mezin e li Duhokê. Ne rast rast ser cadê Belê belê belê. Belê. Ew çax înşaat bû barî. Rast rast. Heta niha kar dike berdewam. Ne. Belê. Gelek baş e. Lê tu demekî dirêj e nikarî herî ne? Ev demeke ez neçûm, ez neçûme Kurdistanê. Belê. Ji kar û bar, kar û barê te zêde. Kar û bar û hinek millet jî ji me aciz e dibên Emer Gundî û vayê. Ez bi xwe însanekî Kurd perwer im û heya ez bimirim jî ez şexsiyeta min wiha çêbûye ji ka bab û kalê me ve. Çima aciz e? Malbatek Kurd perwer im. Hunermendekî dixwaze çi bibe? Dixwaze bibe hunermendê çar parçeyê Kurdistanê ne? Hedef wiha ye yani xizmet e. Yani ez Ez bêjim ez ser cadê Duhokê hatime û min hama hama xizmetek kiriye. Ez bar ez xwazim xizmeta mastir bibe yanî em bêjin xwestikê min em bêjin wekû erebî tumuhatên mastir in em dixwazim baştir bibe. Ca ca milet heye dibê rêgir dibê na gerek ev e vê neke wa be wa nebe ya me jî tu zanî armancek pêşiya me û bi armanca xwe xebat dikin kar dikin. Ez wiha me ez çawa wekî te bibim? Aynı wisa. Aynı wisa. Velaz ev meselên dûdirêj in. Belê. Ka stranekî din jî îro em hema ji xwe re strana bêjin. Strana. Bele. Ew stranekî biskên te ew ê kî bû ew kî gotibû stranê? Bisikê te zirav in. E rehmetî Eyas Yusuf e. Eyas Yusuf. Heke tu bixwaze em ê bêjin bila bîrhatine ji bo wî. Belê Eyas. Em îro hunermendê me yê niha ne jiyanê de ne Eyas Yusuf Erdogan Eyas heke tu destûrê bidê gencek tolazekî yanî em bêjin hêja zaro meşhûr bû kilamê pir xweş bedew ji me re hiştin û emrê Xwedê kir em heya niha nizanin ka çawa bi çi awayî ciwan bû. Wî çaxî em bêjin wek eskeriya Saddam da cihê xwe hebû em bi erebî dibin zabit yanî belê zabit ew ê lê mixabinî ve heya niha bê seroşîn heya niha miza çawa hate emrê Xwedê kiriye. Belê. Em stranek ew wî bîr tînin ev çax vê stranê her bijî. Ey bîra min her bijî sax. Bisikê te ziravin wek rîhana davdavin Hoy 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 Rîkê te dixwin. gulavê. Hoy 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 hoy. Bisikêt ziravê wek rîhana dav davê. Hoy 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 hoy. Rêkê te dixunavî jiyan pirî gulavê. Hoy hoy. Keziyê serveyne jiyan çendê belavê. Esmeran jiyanê çav reşan jiyanê. Keziyê serveyne jiyan çendê belavê. Esmeran jiyanê çav reşan jiyanê. Keniya te şirîne pirî lal û narîne. Hoy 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 hoy. Pirî heyva yek şevî devo didan zêrîne. Hoy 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 hoy. Keniya te şirîne pirî lal û narîne. Hoy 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 hoy. Pirî heyva yek şevî levo didan zêrîne. Hoy hoy. Awan çava negirîne ji ber xemayê te jiyanê. Esmeran jiyanê çav reşan jiyanê. Sinem daykek şirîne hindam vînê zenganê. Esmeran jiyanê çav reşan jiyanê. Dibhejîne yek dibhejîne desmalan desavê. Xemla te reye û şav û vendê can kêra û sûlewê. Dibhejîne yek dibhejîne desmalan desavê. Xemla te reye û şav û vendê can kêra û sûlewê. Keziya berde digel biska Taşya kurmesti werîne. Serê ber çemkî tu bikîşe dirç bû dila bevîne. Keziya berde ligel biska Taşya kurmesti werîne. Serê ber çemkî tu bikîşe dirç bû dila bevîne. Her nirgis müşber diye evru keyem davetine. Keyfat liş bu dinate davet hemu dililine. Her nirgis müşber diye evru keyem davetine. Keyfat liş bu dinate davet hemu dililine. Yari ehdu aman gute suzanın dayte cebine. Sudey var el malbabe evje bute khazdi. Her hebî were ziyafetek xweş bû keke Ömer saeta te xweş. Kêfxweş im. Ev xweş e ji muzîk wisa xweş e tu zanî. Rast e. Di nav stranê de stranekî din. Zanî ev hunermendê koç kirî nav me bar kirîn çiqas stranê xweş bedew ji me re hiştine ku îro em kêfê pê bikin miletê me pê serbilind bibe. Bi rastî em serê xwe ditewînin çemînîn bo wan nemira. Belê. Me got nemir em behsa wekê jî bikin. Ez jî ji dengê wî stranê gelek hez dikim. Tahsîn Taha. Belê. Nemir Tahsîn Taha te wî nas kir wisa nêzîk te an? Baş, baş. Eger tu ji min bawer bikî carek destê xwe dana ser milê min û milê min şidand. Tehsîn gelek însanekê yanî em bêjin kurdperwer bû, welatparêz bû, rewşenbîr bû. Tehsîn yanî stranbêjê ku yekem e ku nava me de em bêjin wekî tiyatro xwendî yanî mekteb xwendî ser belê ser ku mesrehê ser xwendî. Yanî hizrê tu gelek berfireh bûn. Destê xwe dana ser milê min şidan. Got gundî min got belê mamosta got Ev nama me yanî ev rîsala me namek pîroz e. Gerek ser milê we bê û gerek hin bi xweşikî yanî bi ciwanî başî bigehîne nifşê cîlê pey xwe yanî pey we tên e. Yanî ev ev gotina wî qe ji bîra min naçe. Û barekî giran e jî ne? Lê lê. Saeta wî xweş rehma Xwedê lê be. Yanî çawa dibû ew li Duhokê ciyê wan hebû wan ew jî diçû ew kê ciyê ku te digot dayreya. Tehsîn nedixwest ji Behdîna bû ji bajarê Amêdiyê bû lê nedixwest nava nava me de bimîne. Yanî tim û dayim dixwest ji nav milet yanî dûr be. Yanî tim û daîm digo yanî milet wiqa hunermendî nebîne baştir e yanî. Demê tim û daîm hunermendî bibîne yanî hinek Aliyekî de rast e. Ê li bo ji bona Hinek aliyê de jî yanî. Ji bona wê jî li Hewlêrê dijiya. Eyn wî jî li Hewlêrê. Ha ne li Amêdiyê bû. Ne ne li Hewlêrê dijiya. Babê wî jî bi ku em bêjin wekî mamosta bû, li Zaxo bû, li Hewlêrê bû, li Mexmûrê bû, li Bexda bû. Ji bona wê jî yanî hatin û çûn pir kiriye ku ji ber ku rewşa bavê wî jî dewam bi ji ber dewama bavê xwe. Lê tu ma dayim Tehsîn dixwest milet wî nebîne yanî nizanim çima. Bi taybetî ku giraniya miletê wî li Behdîna bû, her çend li Başûr hemû naskirî bû. Li Hewlêrê jiyan dikir. Eyn wî jî em bêjin li daira rewşenbîrî dewam dikir wekî Mihemed Arif. Ew jî li wir de bû. Ji xwe dawiyê de koça dawiyê li vir kirine li Hollanda hatibû Hollanda. Belê mixabin. Min nedît, min nedît lê. Min Tehsîn gele dîtiye û min gelek mifa wef yanî ji Tehsîn dîtiye û Tehsîn gelek însanekî wefadar bû, gelek ji welatê xwe, ji miletê xwe hez dikir. û zêde jî ji Bakur hez dikir, ji bona wê jî gelek kilam yanî ji Bakur bihîstîne û kirîne stran û ji bo nimûne jî min xem deryayeka kîr e. Belê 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 belê. Belê. Em niha stranekî wî bêjin. Kêfa te kîjan em bêjin? Hey em îro ji stran bêjin nemir em nake em xizmet dane. Kîjanê em bêjin? Tu bêje, tu yekî nîşan bike. Wala min xem derya jî dibe, Nazliyê jî dibe, Nazliyê jî wî gotibû ne? Belê. Em min xem derya ka kîre. Tamam. Baş. Min xem derya û yeka kire Min xem derya û yeka kire Ava wê ji rûndikê sire Ava wê ji rûndikê sire Ava wê ji rûndikê sire Rêya yara min nadire Rêya dostan nadire Bes min ew heral birin Bes min ew. Bes min ew heral birin oy. Ew parzinkê derd û jan, ew parzinkê derd û jan, yarê ew ji pêşta Xwedana, dostê ew ji pêşta Xwedana, yarê ew ji pêşta Xwedana. Şînavê pir kir jê vala, şînavê pir kir jê vala, vegeran bo peyxûnana, vegeran şaw yaw dîlana, vegeran bo peyxûdana. Bê xudan her hûna minen, bê xudan her hûna minen, çi xebat bê xebat nînin, çi bê keyfê xebat nînin, çi keyfet bê xebat nînin. Xebatê dê xweşiya bînin, xebatê dê xweşiya bînin, eger tembel em nerûnin, eger tembel em nerûnin, eger tembel em nerûnin. Wey. Wey saet xweş, saeta te xweş. Ev stran jî çavkanî nizanim çawa ji Tirkî hatiye girtin an ji Tirk ji me girtine. Ev jî ev mesele jî di ortê de ye ne? Dîf şilovakirina min belku ez şaş bim lê ez wiha dibînim ev strane bi qetilama Dêrsimê hatiye gotin. Ser ritma 5 ser 8. Piştî wê ez bawerim dîtina min em dîf şilovakirina min ez gelek ez min pisyar kir. Piştî wê Hesen Cizrawî kiriye Nazliyê. Nazliyê Belê belê belê. Ser ritma- Melodî aynı. Piştî wê bilam rastî bêjin mimkin e İbrahim Tatlis ji bo menfîetê berîka xwe kiriye ritim tenê ritim guhardiye. Yani niha mesela her kesek bi notê vê kilamê binivîsîne aynel Nazliyê ez ewa strana ser Dêrsimê hatiye Belê. gotin. Tenê ritim guhardiye. Yani bi Erebî dibêjin kiriye wehde yani jî ritim guhardiye. Ka berê dijminê me çawa dihatine ser bêderê me zikat û vêrgî ji bab û kalên me standin wiha ji muzîka me jî standiye. Yani ev rastî ye. Kurdî ye. Zekatekî çawa girtine? Zêde zêde. Zêde zêde. Yani û na yani û birine jî li TRT mor lêxistine got ya va Tirkiye. Lê ez dîv dîtina min wez gundiyek min rojekê yekî Kazaxistanî nas kir. Min got muzîk cem we çi ew aletek yani amîrekê dumbere em bijin dumbere. Dombere. Me do min dumbere kirî min got ka dumbere çi dumbere. Du têl tê de ne. Afgan jî lê dixine. Ew du têl ji Asya em bêjin navîn hatiye. Û wî çaxî demê Tirk ji Mongolistanê hatine bi xwe re anîne. Ne tu dikarê kilamê em bêjin yê rojhelatî pê lêxê, ne ne em bêjin ne yanî çarêk tûn tê de ye, fîltil tûn yanî ne tu karê stranê yanî Ewropî lêxê ne yê rojhelatî tu li karê lêxê. Ev a rastî va muzîka wa ye. Ev muzîke muzîkê me ne kekê me bû. Ez karim erşîfê cem me heye van kilama salê 1920 1930 ez soz didim we cem min erşîf heye. Ev kilame cem me hene. Mesela yalla şofêr tu bawer dikî kewî saxa dibêje. Kewî saxa ha. Kî bawer dikî? Di wê demê de ne? Wî demê de ez te re ez karim te re bînim yalla şofêr. Vêce mesela İbrahim Tatlıses yekî Turkman bihîstiye li Kerkûkê dibê va Tirkiye va. Var vir va direwa dikin. Ez ji te re bînim kewî saxa salê sîhê gotiye. Yalla Ji xwe dema van strana werdigerîn û werger çêdikin an jî diguherin zimanê Tirkî dibêjin ji aliyê Kerkûkê herêma Kerkûkê dibêjin. Rast e mesela. Nikarin bêjin Kurdistan. Rast e Heleb, Urfa, Kerkûk van Hewlêr van bajarê kevnar in zengîn in. Lê yanî em bêjin nîşanê tiblê me yê Kurda tê de hene. Sedî stranên Eger bi kekê Memo ez gelekî radîkal nebim, unsirî nebim. Eger bêjin va muzîka Someriyan e min qebûl e. Bêjin muzîka Ermeniyan e, muzîka em bêjin Aşûriyan e, Kildaniyan e, Nûbiyan e, nizam kê hemû min qebûl e. Lê wan hatine mişterek û dumbere bi xwe re aniye dumbere. Ne tu karî kilamê rojhelatî şerqî lê bêxê ne tu karî Ewropî lê ez soz didim were ev yanî va kulturê wan e bira va çima xwe aciz bikin. Rast e. Ew çax em çawa bikin? Ew stranekî te got wergerandine ji strana Nazliyê girtine Belê. û piştre jî ev stran Strana Nazliyê, melodiya Nazliyê wergerandine Tirkî jî gotine Dêrsim dört dağ içinde. Her vegerêne her vegerêne ser esasê. Belê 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 belê. Belê. Êlê dîsa wergerandine Tirkî. Eman eman. Ela perçeyek karî bêjin Nazliyê. Erê erê. Nazliyê hey Nazliyê aman aman lê Nazliyê çil biskê çil keziyê xonav de qavlê eniyê aman aman lê Nazliyê. Kekê me muheke bes em bên em hemî muzîsenî ne wisa bes em ritimayê guhorin. Nazliyê lê Nazliyê aman aman lê Nazliyê çil biskê çil keziyê xonav de qav lê heniyê were were lê Nazliyê way. Bila hemû muzîsyenê Kurd û Tirk werin noteyê binivîsînin û bila binêrin ka heqîqet rastî. Na ji bo min xem derya. Ne yani aynê wisa ye birayê min. 5-8 Nazliyê ye. Rast e, rast e. Ew jî dewlemendiya muzîka Kurdî ye. Aynê wisa ye. Lê mimkün e 100% jî mimkün e ji Kurdî hatiye girtin. Kekê me muheke destûr hebe û yani demê me heye. Rica dem heye. Zanî gelek rastiya mirov bêjê. Hunermendekî mezin yê mezin yê Ereb yê Tûnisê. Yê Tûnisî dibê min nezanîbû Kurd milet e, Kurd hene. Min nezanîbû. Got ez geriyam geriyam muzîka ew dibin muzîka şerqî yanî muzîka rojhelatî. Got ez geriyam erebî nikarin telafuz bin ziraf zaraf. Va hunermendekî Cizîra Botan e Cizîra Botan e. Em bêjin yanî wekî pêstirk erebî em dibêjin yanî sulem sulemê musîqê yan pêstirk yan bi almanî çi dibêjin yanî wekî do rê mî fa sol la sî ne esas ev navê wî zero ye zerav e zerav ez pir ger pir geriyam zeroy Zeroy bi kurdî bi kurdî danaye. Ji ber hindê hunermendê Tûnisî dibêje min nezanîbû kurd milet in heta ez geriyam. Zeroy çawa çêkiriye? Ev sulemê musîqa em bêjin ya şerqî do kiriye rast. Heta niha jî Ereb çiqa bên û biçin gerek werine ser muzîka zeroyê me. Rast tab Erebî belkû bîstê dibê duga, sêga, çarga ne. Farsiyê jî Kurdiyê jî. Ev e zero. Zero kî ye? Zero piştre bûye ma bûye telebê hunermendê mezin Îbrahîm Mosilî. Îbrahîm Mosilî Kurd bûye lê wek diyanet cihî bûye. İsraîlî bûye yanî cû bûye. Zanî İbrahîm Mosilî zero biriye cem Harûn û Reşîd. Ew wextî dewleta İslamî hebû, xelafeta İslamî li Bexda. Piştî zero çîrok dirêj e yanî va hemî kitabê Ereba da ye. Zero pir hunermendek mezin bû Harûn û Reşîd jî hez kiriye. İbrahîm Mosilî înat havêtiye Zeroyê. Zero reviyaye. Çoya Misrê dirêj e çîrok ez ê kin bikim. Çoya Mixir yanî Maroko em bêjin Rojava Mixrib Erebî niha bêjinê. Wê derê reviye çoya Endulisê. Heta niha li vê derê jî ez ez berpirsiyarim ji gotinê xwe. Heykel peykerê Zeroy hene, mektebe hene bi navê Zeroy. Zero kî ew e Kurd. Ziryab ne Ziryab. Ziryab aynen. Çünkü nekarîne ez bu çima bêm Zero Ereb nikarîbûne navê wî telafuz bikin diristayî bêjin. Hemî kî vegeriya muzîka Zero wî Kurdekî tiştê baş bi Kurdî danaye yanî. Zanî tiştê baş bi Kurdî danaye. Yani bila çiqa mesela niha em bêjin miqam tu miqamata zanî. Yani çiqa nihawend ji bajarê me rojhelatê ji bajarê nihawendê. Mesela dibêjin ecem. Her tiştê biyanî be Ereb dibên çi? Dibên ecemî. Yani biyanî ye. Türk jî dibêjin ne wisa ev ecemî. Em miqama ecem. Yani tu binêre mesela ev hemû ev karên bi zero ye. Em bêjin mesela heta niha miqama Kurd. Her çend sala 1936 ez baron Misrê mutemerek çêkiriye miqam wek navê xwe we xwestine kiriye Saba kiriye Hicaz. Lê dîsa jî nikarîne miqamê ku zeroy çêkirîne Kurda nikarîne derbixin. Heta niha çend miqamê me wekî rast. Rast Kurdiye yani rast û rast zanê kekê Miqama Kurd, miqama Ecem ve hemû Kurdî ne kekê me bû. Ev heqîqeteke gelek bêne got. Na ev ji xwe hatine qebûlkirin çend meqamên Kurdî. Belê. Dema mamoste Îqbal Hicabî jî hebû ew ew jî behsa ew kirin digotin ya di cîhana muzîkê de çar heb meqam hatine qebûlkirin yani ê Kurdî ne. Ev jî aynî ev ev nav bûn. Rast e rast e mesela em bêjin feylesofekî Yûnanî yê matmatîk danayê Fîdagors berî 3000 sal e ev ev kilame yanî muzîk parçe parçe kirî kiriye heft ton û filan lê dest nîşan destê tiliyê zeroyê me nava muzîka rojhelatî de. Rast 100%. Rast e. Ziryab. Belê. Niha ew çax em kîjan stranê bêjin? Kêfa te ye? Na wala îro kêfa te ama min stranê ku got tu karî stranekî xwe jî bêjî. Abdali Zeynep Abdali Zeynep betemulawo Kulektin uş susana Dıqerinen Abdaliye Zeynep betemulawo Deşt u zuzan u berya. Axaftên û dixwînî Kesekî xêrxas tune ye vê dinyayê li vê dinyayê Evdalê Zeynê babê Temo Li gund û şaristana ser dixtor û hekîma bigerînên Bêje tew dinyayê Lo tew kadiyê Temola û migon mirin xweştir e Ax ax ji feqîriyê. Ebdalê Zeynê dibe temolawa Quling tîn û ji zozana Ax ax min got qulingî şeşe Ebdalê Zeynê dibe temolawa Basko perê va qulinga Ax ax min got neqş bî neqşe Kesekî xêrxas tune ye li vê dinyayê Ebdalê Zeynê babê Temo li gund û şaristana bigerînê bibe cem dixtorî Hebeşê Dixtorê Hebeş dibe Temo navo Êşa babê te ne êşa min ku zirave lê ava reşe Bêje tev dinyayê lo tew kadiyê Temûla û min got mirin xweştir e Ax ax min got ji xerîbiyê Navê Rîhanê neynê Navê çavreşê neynê Bextê we me ya min ney Ho yeman can yeman Ho yeman can yeman Çend sal borîn yek zeman Navê Rîhanê neynê Navê çavreşê neynê Bextê we me ya min ey Ho yeman can yeman Ho yeman can yeman Çend sal borîn yek zeman. Rîhanê rîhanokê Rîsorê şemamokê Rîhanê rîhanokê Rîsorê şemamokê Destê rîhan bigirim Destê çavreş bigirim Bam bajêrê Duhokê Ho yeman can yeman Ho yeman can yeman Çend sal borîn yek zeman Ho yeman can yeman Çend sala li hêviya te me. Dem behrewanê Rihan gata rihanê Dahêlam behrewanê Çi car riha ji bîr nakim Çi car çavre ji bîr nakim Ser xatra Kurdistanê Ho yeman can yeman Ho yeman can yeman Çend sal borîn yek zeman Ho yeman can yeman Çend sal borîn yek zeman. Wala saet xweş te em helandin. Me kêf kirî re bi Zanim tu guhdarê radyoya we pê kêfxweş bibin. Welle em pir kêfxweş bûn. Ez bawerim guhdarvan jî wisa kêfxweş bûn. Ev bernama me zêde kî guhdar dikin kek Ömer? Hefsî, hevalê me yê girtiyên azadiyê, hevalê me yê çiyê şervan, hevalê me yê şervan. Gelê me yê Kurdistanê bi giştî radyoyê te guhdar dikin. Em van stranê ku hatine gotin em diyarî wan dikin ne? Kekê Memo te rastî ez xemgîn kirim. Yek ev hevalê me yê di zîndana de çi desthelata wan nîne. Tenê hêviya wa heye. Hêviya wa ji gel e, gel û welat e. Hêvîdar im ku em bikarin rojekê hêviya wan cih bibînin û azad bikin. Ev yek. Dudu ez ji bo xortê me yê serî çiya jî pir xemgîn dibim lê ez yê xem pir xemgîn dibim ez carina ji xwe şerm dikim fihêt dikim demê ez keçê me li serî çiya dibînim vê xebata he vê xizmeta he û vê zehmeta he dikişînin. Çiku va keçê me wan jî hîvî hene. Ew jî dixwazin bi azadî, bi xweşî nav malbatê xwe de jiyan bikin, nav miletê xwe de, nav govendê me de, şahiyê me de. Lê vê xebatê, vê zehmetê dikişînin ji bo gel û welat. Bi rastî ez carna digirîm. Ji bo pêşeroja welatê me. Pêşeroja welat carna ez aciz dibim, ez demê dîmenê wan dibînim. Ka ez kilamekê ser çiyayê Metîna bînim belku em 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 xemgîn nebibîn em rolek belku em xemgîn nebin em serbilind in. Belê. Bes harî min bike. Belê. Ey çiyayê bixêr çakê Medîna Ey çiyayê bixêr çayê Medîna Tu yî cihê zêr zêr û xizîna Tu yî cihê zêr zêr û xizîna Kesê daxwaza te bi cih neyîna Kesê hêviya te bi cih neyîna Lewma ez digirîm rondikoxîna Lewma ez digirîm rondikoxîna Çakê Medîna demê buharê Çakê Medîna Demê buharê, demê nîsanê, heyva adarê, demê nîsanê, heyva adarê. Ji hêlînê te şervan tên xarê, ji hêlînê te şervan tên xarê. Qebqeba kewa dikin kubarê, qebqeba kewa dikin kubarê. Dareb dareb dare maçake gareyip dare Dareb dareb dare maçaye gareyip dare Litçerin berxukar maçaye gareyip dare Çi düşmenek cebane Cücmenek tırsuneke Çi düşmenek cebane Ma düşmenek tırsuneke Dar û berê me dizîn ma revî ji bo mêra are Dareb dareb dar ma çayê gareyîb dare Dareb dareb dare ma çayê gareyîb dare. Cot mahîn maçyakê gareyîne Ketînê cot mahîn maçyayê gareyîn Dijminekê çevane Dijminek tirsoneke Dar û berê me dizîn ma revî ji bo mêran nîne. Hîne û hîne û hîn maçyayê gareyîne Hîne û hîne û hîn maçyayê gareyîne Germe û germe û germe maçyayê gareyî germe. Germe û germe û germe maçyayê gareyî germe. Ketînê çûtek tarm maçyayê gareyî germe. Ketînê çûtek tarm maçyayê gareyî germe. Çi dijminek cevane dijminek tirsoneke Dar û berê me dizîn lê revî ji bo mêran nîne. Germe û germe û germe maçyayê gareyî germe. Germe û germe û germe maçyayê gareyî germe. Ketînê çûtek tarme çayê gareyî germe. Revî ji bo mêra şerme maçyayê gareyî germe. Revî ji bo mêra şerme maçyayê gareyî germe. Ev jî ji bo bibe moral ji şervanên azadiyê re hevalê me yê Garê û Metîna şervanên li ku ber xwe didin. Belê. Gelek spas dikin te her hebî her bijî. Ez sax bî. Stranekî hesek gelek xweş bû wele. Ev jî bû çi dibêjin bû moralekî xweş. Eynî wisa ye. Kekê Ömer niha bernama me wisa wek av diçe wellahî. Kekê me mam xizmet dayne. Em hatin rica dikin hatina te em gelek gelek kêfxweş bûn. Ji xwe çend stranê te em bi hev re kar dikin vay salek du salê ne. Belê. Bi naskirina te bi hevaltiya te em pir razî ne. Ez bi hewe serbilind im, ez hêvîdar im em ez û tu em rojekê li Diyarbekir bi serbilindî bi keç û kurêt welatê xwe re em bi ala rengîn ser milêt xwe rakin em bi azadî bistirin. Hêviya me ew e. Belê. İnşallah. İnşallah. Niha radyoya me belkî te berê guhdar nekiriye radyoya Dengê Gel bernameya Aheng. Ti gotinê xwe yî dawiyê karî ji bo çar perçe jî ti mesajên te hebe ti karî ji wan re bêjî û em ê bernama xwe bi stran stranên wisa çi bêjin potporî Belê. em xelas bikin. Kekê Memo hunermend xwestikê wan gelek in lê hema hêviya min ew e tim û daîm heke em em yê ku du bikujin jî dîsa em werine cem hev em hev du qebûl bikin bila dijminê me jî biteqin zanê yekbûna Kurda yekbûna partiyê Kurda hêvî û umêda me ye û delîvek pir mezin hatiye ez hêvîdar im partiyê Kurda serokê Kurda zêde hişyar bibin çunku dijmin planêt mezin mezin ji me re çêdike. Ez hêvîdar im ev delîva tarîxî heger Kurd dîsa ji destê xwe bikin 100 salê dijî dijmin dîsa wê me bindest bike wê miletê me pirçeqîne. Bi rastî ez hêviya me ew e dîsa partiyê Kurda, serokê Kurda werin cem hev miletê xwe qebûl bikin, welatê xwe azad bikin û em qurbana hemûyan e. İnşallah hêviya me jî ew e. Kekê Ömer gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te bernama me ji bo me serbilindî bû. Gelek spas. Guhdarvanên hêja em hatin dawiya bernameyekî din. Heta bernameyekî din bi rêz û hurmet em we silav dikin dema we xweş be. Çûme Helebê carek dilo dilo diloy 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 lime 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 dilo diloy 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 dilo Çûme Helebê carek manî hunek barek her keçkekê tirarek yê min xwe jî sê carek lime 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 lime. Dilo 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 dilo. Lime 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 lime. Küçük dünya deme Delal dünya deme. Bazı destê deme Kustîra dila deme. Xalê lengê deme Her dem jivana deme. Dilo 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 dilo. Lime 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 lime. Dilo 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 dilo. Keçkoki bimeş bimeş Dilo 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 dilo. Lime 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 lime. Lime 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 lime. Keçkoki bimeş bimeş Waz hayrani çavereş. Wazê keçke bramus Heta dünya bebeş Keçke lavke deyle weş Dilo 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 dilo. Lime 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 lime. Dilo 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 dilo. Keçkoki dünya deme Delali dünya deme. Bazını destê deme Kustiratına deme. Buharı kuhê deme Xalê lengê deme. Her dem şivana deme. Dilo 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 dilo. Lime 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 lime. Dilo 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 dilo. Ez deherem nav baxçı gula Da bibinin della dilla Ez deherem nav baxçı gula Da bibinin della dilla Tevdaruni ve kesukulla Evrabijin derdanudla Tevdaruni ve kesukulla Evrabijin derdanudla Seyrana maynel van çulumla Ba men evitin dengi bilbila. Seyrana maynel van çulumla Ba men evitin dengi bilbila. Destim derkeyid gelli havala Kav delala veki sorgulla. Destim derkeyid gelli havala Kav delala veki sorgulla. ونك اللوم دشمن هلينا تشيكن بخوشي منونا بريغو فريقن ونك اللوم دشمن هلينا تشيكن كندو باشارو كندا مرني بو فريقن دست بدن هر دو دلابكن يبني الرستا كلها دشمن چرر رنشتي شحري جبوتيكن دست بدن هر دو دلابكن يبني الرستا كلها دشمن چرر رنشتي شحري جبوتيكن شبكين في أمرين قيرين حمدندا اللي بدل اللي بنقول. Ez qadin welatî şox şenga bira. Leşkerî welatî wekî şêr û pelenga. Wenekin dest qadin welatî şox şenga bira. Leşkerî welatî wekî şêr û pelenga. Leşkerî welatî wekî şêr û pelenga. Şervanê welatî wek şêr û pelenga.